Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê radiwestin li ser biryara PYD derbarî serbestberdana DAIŞ'iyan li hember gujmê pereyan bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Hesen Hamid birayê çalakvanê revandî Emîr Hamid ji Almanya bi awayekî rasterast tevlî min bi. Birêz Hesen hevdema te baş be. Destpêkê de tu çawa biryara PYD derbarî serbestberdana DAIŞ'iyan li hember 8000 dolarê Amerîkî tu şirove dike kerem bike. Êvar baş êvara we û temaşevanê we tev de xweş be. Ev ne cara ewilî ye yanî gem dibihîstin deng tê guhê me nû qesedê DAIŞ'a berdidê û ne defa ewilî yanî berî sê heftiya grûpek baş berdan 24 aîle 109 însanî ew berdan ew serbest kirin. Ev cara hanê yanî ne cara ewilî em ji sê sal çar sala DAIŞ berde heta berî DAIŞ xilas bû jî hepsiyê de hepsiyê de DAIŞ cih xwe berdidan. Îda suala gelo tê tê guhê me re yanî ez wek yekî Kurd ez pirsekê dikim. Çima El Guardian ev deca vê carê li ser ev va her du insana yani ser istina ser şeratê va her du insana kiriye ev her du insan müsteid in yani ne dostê Kurdan ne hevalê Kurdan çima wilo Guardian pirsekî me jî ev deca çêkirî car digerim ne cara ewilî ne cara pênca şeşayî jî çima em vê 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 yani vê wezna hanê vê vê giranbûna hanê em dibêjin. Kirin. Belê mamoste yanî ji bo serbestberdana DAIŞ'iyan PYD biryarek derxistiye. Lê li aliyekî din jî her kes dizane bi dehan siyasetmedar, rewşenbîr, çalakvan, em bêjin nivîskar bin yan jî ragihandkar bin ji aliyê PYD ve hatine desteserkirin, hatine revandin heta niha çarenivîsa wan nediyar e. Malbatên wan nizanin rewşa wan çi ye. Ji bo em bêjin ev kesên ku niha ameje pê kirî desteserkiriyên Kurd çima PYD biryarekê dernaxe? Ev jed ev dibe ev dibe yanî em dikevin warekî din de ev tiştek heq e yanî wextê tişt girêdayî me Kurda bîye em tiştî em ji PYD bixwazin PYD hîç tiştê kar bike PYD qesidê ew bi şêweyên eskerî van tişta em kar bike û zulmê li Kurda bike ev em karin li ser bisekinin û çima vê zulmê li Kurda dike çima yani en ez agir dixwazin ez behsayê bikim meselê pera yani meselê pera ti isbat min muceredî DAIŞ ya hûn ji xwe re teslîhek danê ji xwe re ew kirina ev yani Wextê pera baya ez dibêjim wextê pera baya wê ev kesê girtî giş berdabana ya. Yanî li dewletê mezin li bajarê dinyayê gişî fesad heye fesadê jî yanî wê fesad di navê de hebe wê mufsidîn di navê de hebin wê murteciqa di navê de hebin. Ev ne mana wê ino ev ev herdiyê DAIŞ'î hatine ev teslim dane em rija wê misdaqiyê jî em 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 wilo heyanî dereca talî ji bo wan bawer bikin û wan bikin musemsere bi ser wana. Ez naxwazim da ke tiştî din yanî tiştine hene çima qesedê mesela tişt nana ke ew kesê muarizê xwe ji valê partî mesela li hundirê rojava de ne û qiyadat çima nivîsî wan nabin çima çima wê herin Mesela wê zaroka birevînin. Ev xeta yani de gerek em ser van şana em van yani em gerek baş ser van cara sekinin Fatih. Baş birêz yani ji her kesekî re xuya ye û diyar û dizane çekdarên DAIŞ'ê kî ne, çi kirine, çi bi serê Kurda anîne. Yani kujerên jin, ciwan, zarok, zilamê Kurd in. Bi vê biryarê PYD çi sifkatî bi gelê Kurd û şehîdên xwe dike? Piştî ku ev biryar derxistiye. Na ev qet'an ez ne dîfaa ne dîfaa diber dikim ino evana tiştî baş kin na ev qet'an ev ya berî gişî ew yanî dayikê şehîda dilê wan tê şewitandin. Wextê yek yanî ez birê şehîdekî im ez bavê şehîdekî im ez bi hedesekî wilo ez bibîsim ber guhê min ez ê gelkî biêşim û ez ê bihesim ew xwîna lavê min tê firotin ne ew ê DAIŞ'î tê berdan pera xwîna lavê min tê firotin lê car jî em vedigerin ino di hundirê qewak eskerî de wek yani bira em guh nedin mesela ew kesnê PYD dixwe û QSD dixwe û xwe qewetek alemî û Amerîka hacetî wê na ev giş ne rast wek wê wek ey ey qewetek ew ey dewletek. Dixwaze ji xwe re bi gotina tişta bikin. Yanî fikre di nav vê qewetê de wê murteziq hebin, wê diz hebin, wê fasidîn hebin, wê zeaf nifûs hebin, wê pêbixawî pêdê tê dikin. Ne mana vê jî ev qewet û ev sulta jî bişma fasid û bişma xerabe û bişma cên nehêviyê. Yanî ne bin ez wela ez muhamîtiya wan dikim, ne muhamîtiya wan dikim. Lê wê wek xerab hebin, taban wê car jî nisba xeraba û nisba diza û nisba fasida ekîd ji a baş habê kiribê. Fe emrek tabiî dewletê mezin dijî wayî fesad çêdibin û xerabî çêdibin. Qesedê heger bixwaz isbat bike û yani ev xetekê hanê bixwazin derewê biqelibîn bixwazin انه ne rast ew اعتراف bikin û اعتراف bikin û fesadek heye û murtezek û Yani niha PYD biryarek derxistiye ku DAIŞiyan li hember gujmê pera ew jî 8000 dolarê Amerîkî serbest berdide. Yani gerentî çi ye piştî serbestberdana wan ku ev DAIŞî bi xwe careke din em bêjin êrîşî Kurdan nekin, Kurdan nekujin. Ser çi esasekê wan berdidin? To zaman tune û ême ez bi xwe ev malumat ana te got inu ki yê qerarek inu wan berd muqabilî 8000 dolar ev malumat yani bi vê diqetê li jin tune yî. Lê heger bi qerar to zaman tune yî gisibê vana car dijî her demî qewak irhabî dinê bibin bi navekî dinê û car dijî wî karê xwe wan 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 şadatê xwe car de cî bînin. Ew metirsî li ser Kurdan heye piştî serbestberdana van DAIŞiyan. Bêguman. Ew ew çek tê tune. Bêtir bêtir li ser Kurda heye ne ser kesekî dinê heye. Nuqtak ez dixwazim bêjim eno çima berî niha berî niha ev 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 sehîfa gardiyan berî niha nizanî mesela DAIŞî tên berdan û ser destê vê ser destê Qesedê ew qiyada Qesedê çima vê carê wilo ev dengînî jê anî yani sualeke gerek mere ez bi mesalih teqatû mesalih îro tiştî çêbûne xilafat nav Qesedê û Xirbê mumkin çêbûbin hetanî vê recê didêne we illa wan ne muhim DAIŞî bê berdan Kurd bên kuştin şehîd Kurd bi şehîd bikevin fe yanî gayetek wan jî heye hetanî vê carê Mebesta te Amerîka bi taybetî? Ne Amerîka bi tenê ma Amerîka heta niha bi wacibatê xwe rabûyî ev ev dewaişêk êsîr di cem Qesedê Amerîka bi wacibatê xwe rabûyî tîcahê wan a mesela. Mustelzematê xwe kirî yani ew wacibatê ku ser wê kirî mana ev wextê Qesedê dibêjin me me qeda li ser Daeş kir bi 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 tehalufa Amerîkî û Brîtanî û Fransî bû ma. Ma ew iltizamatê xwe kirin mesela wan esker li cem xwe ji cem xwe tewandin ji bo himayeta van bikin. Apo çî ji xwe yani ew Qesedê wê ekîd nikaribe bi hukmê inu quwak ne ew quwak alemî ne ew quwak اعتماد li ser bibe haya dereca talî ew teseyub ew ضعاف nüfus xwe wan paş rêka dibînin wê her tiştî bikin. Ne mana vê inu em rabin vê jî bikin wilo inu man mucrim na yani xwe tiştine çê dibin dige hed cerîme jî di hundirê vê qewê çê dibin dige hed cerîme jî lê ne mana wê ev ev cerîme biştir pişta Kurdayê ji ber ki Qesedê do me civatek wan dît Ereb hundirê Qesedê do hundirê PYDê bêtir bûn ji Kurda. Mexabin li mexabin PYD PYD heta jî dereca taliyê van tişta yani tu car yani îadet nazar siyaseta xwe nake dihêla yani dihêla Kurda de ev hiştî ew mexfê de inan zeîf bin û Kurd li pê wê nesekinin. Baş birêz tu dibêje bi rêkeftin ev biryar hatî stendin û PYD bi awayekî eşkere em bêjin ev biryar derxistiye ku van DAIŞiyan serbest berde li hember pereyan. Yanî li gor ji bo berjewendiyên xwe yanî li beramber çi PYD rêkeftin li gel van aliyan kiriye ji bo ev derxistina vê biryarê? Ma ma yani tek ev biryar bû bi biryar û tişkî wilo vê gavê de gavê ji ew xesran ev qewa eskerî ew ê mustefîd bi maliyen û Kurd xesran yani Kurd wê mutederer bin ji bêtirî her kesî û ev qerar qerarek ne rast e û û pêdêr Kurdîtiyê nake û ne qesedê wek qewet û ne. Lê li wê ku dibe qewetek Sûrî me ne wek qewetek Sûrî ji wê fêdê lê bike. Bilakis wê medaretê bihîne Sûriya gişî û Kurd bi şeklekî taybet wê saadet Kurda bê. Yanî ez wek şexs ez wê xwe qana el cerîme ji hêla Kurda de. Di wina ke heqê Kurdîtiyê de. Birêzê em ê behsa birayê te çalakvan Emîr Hamid bikin. Ev e çendîn sal ji aliyê PYD'ê ve hatiye revandin. Heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Ev e çend sal malbat tu zanyariyekê li ser nizane. Hûn wekû malbat we çawa dêvçûn li gel vê yekê kiriye ji bo wî diyarkirina çarenivîsa birayê te? Ez tişta me kirî ji roja birê me hatî revandin ser destê vê qeweta hanê ew qeweta heta niha jî inkara wicûda wî ji xwe dikin. Deriyek nemayî melê nexist yanî ji mesulê bajêr ê ji ewliya ew merda bi girtina wî ji wî bigire hetanî em Em gihane Azar Xelîl û Salih Muslim ev kesêk berbiçav in di nav wana de. Evana kes gişê wana gişê wana dibêjin hayê me jê tune yî û em nizanin çi mesîrî wî ye. Yanî Yani heta vê derecê vê lehzê tuma çek mesîrî nexuyaye yani mesîrê dirê me xuya nekirî lê em dibêjin nû îdara zatî mesûlê ji ber de û ew qeweta qesedê dereca ewilî ew mesûlin ber de. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Hesen Hamid birayê çalakvanê revandê Emîr Hamid ji Almanya tu li gel me bû zor spas li ser amadebûna te. Tên ser.